Em ji Duhokê hatin taban dîv daxwaziya biçîka ku hez kir bên seqayê xwe biguherin nava dîmenê di befrê di xweş de ku bo cara yekê ye befir ev sala bi vî şêweyî hatiye ket bît beriyên digeh hinde ca hat bît bes bi vî şêweyî nehatiye. Em yê li çiyayê Gara amade bûyîn û xelkekê baş jê amade bû û dîmenê can û dilveker yê peyda bûyîn ji hat navê befrê. Hêviya me ew e vî xelkê hem yê demê xwe ji borînin û spas bo amadebûna we jî. Destpêkê xêratina kanalê we dikim ku hîn hatîn vêrê û digel xelkekê bîneriya ser û sîmayê Kurdistanê bikîn. Heqet ez wekû kes ez xelkê Zaxo me û digel hindek biraderê Dûkê hev re em pêk ve hatîne vêrê ji bo ceyê xwe biguherîn nav dîmenê Kurdistanê. Heqîqet jî befir barîn wekî befir tiştekê gelek gelek sirûştî ciwan dikitin û xelkek wextî seredana vî cî dikit pitir aramî ya hey yanî cew guherîna hey. Xwedî xelk gelekî hatî û rastî heta serî çûn heta qesrê jî û siyar û spîndara jî gelekî hatîn. Rastî geleka xweş e. Xêzanî jî û hevalînî jî bes teb'en xêzanî jî xweş e. Rastî cihekî gelekî xweş e û em rastî evê tên em hez keyn heta direng nemînin û sir'a seyarê jî neken û ne'nî ha di bên û biçin û çunku befr e dê rîdan çêbin û dê nexweşî çêbin em hez keyn bila xelk bê jî heta direng jî nemînin rastî.